25 mijdarê roja têkoşîna navnetewî ya dijî tundiya ser jinê ye. Li Enqerê jinan di nav şaxa Enqerê ya HDP da li ser nêzîkbûna vê rojê daxuyaniyek dan. Endamê platforma jin ya Enqerê û rêveberên HDP li vê derê li ser vê rojê sekinin û ragihandin ku ew ê heta 25 mijdarê çalakiyên xwe bidomînin. Bu yaz, bu yıl kadın... Li Türkiye ev salbu sala jinan. Her dem mesela jinan li parlamenê hate rojevê di serî de jî peymana Stenbolê hate gotûbêjkirin. Desthilatî hê jî bi zagonên telîs dixwazin ku pêşiya me jina bigirin. Lê em ê destûr nedin van daxwazin. Ji bo vê jî çalakiyên me ew ê heta 25 mijdarê bê navber bidome. Ji bo 25 mijdarê roja têkoşîna navnetewî ya dijî tundiya ser jinê, jin amadekariyê xwe didomînin. Di daxuyaniyê da jî hate diyarkirin ku ew ê li gel rêxistinên jina di 25 mijdarê da dê li kolana bin. Final yürüyüşünü... 25 mijdarê ji bo me jinan gelek girîng e. Em ê heta ev dem çalakiyên xwe bidomînin. Roja finalê jî wê 25 mijdarê de be. Armanca me ev e ku em jin destkeftiyên xwe biparêzin. Ji bo wê jî peymana Stenbolê bo me jina girîng e. û heta 25 mijdarê jî em ê evê di rojevê de bihêlin. Li gorî raporên rêxistinên jina tundî û kuştina ser jina her roj zêdetir dibe. Rêxistinên jina sedema wî jî bi siyaseta desthilatiya Tirkiyê ve girê didin û dibêjin mafê mêra tê parastin lê yê jina jî tên binpêkirin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.